Bi mala Muslim ê mala Me'zo em vê dersa he dixwînin ji sûretê Hicr ayeta 51ê heta ayeta 70. Belê. Îdî di behsa çi de ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa nebbihum an zayfi İbrahîme. Ya Muhammed ji wan re behsa melaiket wan mêhvanê İbrahîm bike. Ya Muhammed ji wan re behsa mêhvanê İbrahîm bike. Got Xwe Teala melaiket nin şiyandibûn Cem Îbrahîm bi mêvandarî ji wan re behsa mêvanê Îbrahîm bike. Em melayket hatin bûn mêvanê Îbrahîm. Deka êdî di navbera wa û Îbrahîm pêxember de çi derbas bû, ji bo wî çi hatibûn, wê çi bikin, wê ji me re bêjin. Îz dexelû eleyhî wexta ku ev mêvan hatine cem Îbrahîm, Feqalû gotin selamen. Jê re wilo gotin, got selamen. Yanî selama Xwedê li ser te bê. Qala İbrahîm jî ji wan re got, piştî got İbrahîm îdî di ayeteke dinê de dîsa behsa vê mesela mêvanê İbrahîm dike, got îdî çû ji wan re golikeke qelew anî goştê wê biraşt û danî ber wa got bixwin. Wî dî va melayketa jî got nexwar, yanî va mêhvana. Hêga va mêhvana xwe kirbûş, va melayketê Xuda bûn, xwe kirbûne şeklê însana da zilam ew hatibûn. Ba Îbrahîm pêxember, êdî Îbrahîm jî nizanîbû ku melayket in. Xwarin ji wa re anî, goştê golikekê biraş danî ji ber wa û gava nexwarin. Ê malûm e melayket xwarinê naxwin. Melayket avê navexwin, xwarinê naxwin, melayket razan, xew ji ware nîna, ne zilam in, ne pîrek in. Erê. Îdî gava Îbrahîm dêhn dayê de got ev xwarinê naxwin. Îdî Îbrahîm ji wan re got, Înna minkum wecilûne. Got muheqeq em ji we ditirsin. Yanî ez ditirsim yanî vêya got we xwarin nexwar. Xwarina ku min dayî ber we û nexwar ez yanî ditirsim yanî naxwe hûn ne ji xêrê re hatina. Qalû melaîketa yanî wan mêhvana gotin la tewcel got netirsa. Înna nubeşşiruke bi gulamîn elîm. Got em qasidê Rebbê te ne, em Resûlê Rebbê te ne Xwe Teala me şiyandiya, got em hatine mizgîniya lawekî zana bidine te. Em mizgîniya kurekî zana, xwedî ilm em bidine te. Got Îshaq pêxember wê Xwe Teala bide Îbrahîm. Qala, Îbrahîm ji wan re got, Ebeşşertumûnî, ma çawa hûn mizgîniyê didine min, mizgîniya lawekî hûn didine min, ala en messeniyel kîberu, digel ku pîrîtî bi ser min de hatiya, ez kal û pîr bûme, ma tevî vê kalîtiyê û pîrîtiya min, Hûn mizgîniya kurekî, lawekî hûn dine min. Febîme tubeşîrûn? Yanî hûn çi, yanî hûn bi çi mizgîniyê didine min? Yanî weke tiştekî ecêb e. Ez yekî kal im, ez yekî pîr im. Hûn tên mizgîniyê didine min ma yanî bi vê pîrîtiya min, bi vê kalîtiya min wê zaro çê bibin? Qalû, van melaîketa got, Beşşernake bîlheqqî, em mizgîniya rastiyê didine te. Felâ tekun minel qanitîn, felâ tekun minel qanitîne, nebe ji wan kesê bêhêvî. Yanî hêviya xwe qut neke, bêhêvî neba. Ji dana Xwedê, ji rehma Xwedê bêhêvî neba. Yanî tu kal û pîr jî bûbê, Hêviya xwe qut neke nebê wela zarwê min çê nabin. Li ba Xwedê hesaniya û çê be çê biba. Belê. Meselen dibê em mizgîniya heqiyê didine te. Em mizgînî ji cem kê ji Îbrahîm re hat? Mizgînî ji cem Xweda re hat. Xwedê Teala ji melaîketa re dibêje dibê herin mizgîniyê bidinê ne ku Ez ê lawekî bimînim. Ê ji xwe tişta ku ji cem Xuda were heq e. El hequ min Rabbike, heqî ji cem Rabbê te ye. Tişta ku ji cem Rabbê te were heq e, rast e. Vir û derew tê de nîne. Tişta ku ne ji cem Xuda bê, ew ya vir a, ew ya batil a, ew ya pûç a. Hemû tişt wilo ye. Ê ev mizgîniya vî kurî, vî zarwî ku ji Îbrahîm re wê were, Îbrahîm jî yekî kal û pîr a, emrê wî ser sedî re ye. Emrê wî ser sedsalî re ye. 120 e sêde dibêje. Ha, yanî di rîwayetên de 120 jî. Yanî ku ji yekî wilo re law çê bibin ji bo ku ji cem Xwedê mizgînî hatiye heq e, rast e. Ev jî rast e. Ji kalekî 120 salî zaro çê bibin heq e. Ji bo ku Xwedê Rebbê alemê mizgînî aniye heq e. Û çiqa tiştê ku ji cem Xwedê were el hequ min rabbîka heqî ji cem Rebbê te ye. Ênaxa ev qanûn, ev Qur'ana ku ji cem Rebbul Alemîn hatiye ev jî heq e. Ev Qur'an rast e. Ev qanûn û nîzamê ku ji cem Xwedê hatine ev şerîeta Xwedê heq e. Ne tiştekî batil e û vir e û pûç e. Qanûnê wê, yasayê wê, serbestiyê wê, helalê wê, yasaqê wê, heramiyê wê tiştê ku gotî bika, ê ku gotî nekin, evane hemû heq in. Tişta ku ne ji cem Xwedê bê hemû çi ye batil in. Di ayeteke din de dibêje, Femaza ba'del heqî illa zalal. Ma piştî heqiyê re êdî ji zalaletê pê va, ji rêşaşîtiyê pê va, ma êdî çi dî heye? Ne ti tişt e. Tişta ku ne heq bê ew dalalet e. Yanî naxwe ev qanûnê ku ji cem Xwedê jî hatin ev heq in.